Em hesreta vî tiştê bûn, hesreta civatê wiha xweş û germ û kurdewarî. Em hesreta vî tiştê bûn. Û îro em pir kêfxweş im. Bi rastî di 15 saliya xwe de gava me dest bi dengbêjî û rêya dengbêjiyê kir, me di bajarê Mûşê ku bajarê Mûşê kaniya dengbêjan e, me di vê derê de me tu rêkî ji xwe re nedidît. Weyla, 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 ax weyla, weyla. Navê dijekin serê wî başar bî başar car carê. Îro ber qolardiya qere kilîsê de pê dawetê mizûqê ji wan bistînin eynada li bo ariyê exin weylo, weylo, weyla nema ji mêrara. Çeq binê rizeyî mala barê der temam serê rêyan û derban e. Herekî mendîl kir li destan e dibarînin hêsirê belek çavan e. Lêrê daye rebenê rabe mîna dewra berê bê berxortin xêr hatî. Bê law tu li ku bû heta îro tu li ku bû tu çima nedihatî. Hela dayê, hela dayê, ah hela dayê, dayê kor bin nemîne li dara vê dinyayê. Li ser rêya dengbêjiyê de eva çend salê min e ez vî rêyê da me. Em xizmetciyê dengbêjiyê ne, emanetdarê dengbêjiyê ne di vî welatî de. Û îro em li bajarê Mûşê ne, ev civata şaredariya Mûşê ava kiriye. Civatekî gelekî xweş e û ji bira ji bajarê ji şaredariyê dina re jî mînakekî ye. Xwedî derketina dengbêjiyê tiştekî pîroz e. Dîroka me ye, dîroka bi devkî ye. Em dixwazin hemû şaredariyê din jî wekî şaredariya Mûşê xwedî li dengbêjiyê û li dengbêja derênê. Lorîkê dayika, piranî lorîkê dayika bala min kişand û li ser lorîkê dayika de min dest pê kir û wiha em me berdewam kir ji xwe re. Dengbêjî qîmet di nava civatê de qîmeta wî heye lê dengbêjê me niha di vî dema hanê de gelek aboriyê aboriyê de zehmetiya dikişînin. Em dixwazin bira rê rêya dengbêja di vî aliyê de hêla aboriyê de vebe ku dengbêjê me yê niha gava dest bi dengbêjê dikin dinêrin ku di dengbêjiyê de aborî kêm e. Ji ber wî dev ji dengbêjiyê berdidin, di govenda de stranê govenda dibêjin. Ji dengbêjiyê û ji çanda xwe dûr dikevin. Ez dibînim ku şaredariya Mûşê di vî hêlê de gelekî gavê xweş avtine, gelek projeyê wan jî xweş hene li ser rêya dengbêjiyê de. Hêviya me ew e ku di bajarê din de jî wekî ciyê akademiya dengbêjiyê vebe. Tenê ne mala dengbêja, mala dengbêja jî gelekî hewce ye lê tenê gere ew nebe. Tenê ew be dengbêj jî jê fehm nake ku ew çi dibêje. Gere cîkê akademiyê vebe, dengbêjê zanist zana bivînin di nav de hilbijêrin, di wê derê de ku xizmeta dengbêjiyê were kirin. Ku ev çanda me hinda be, wîn bizanbin heta dinya xweş û ava be, ev çand êdî paş de nayê. Li rû dinyayê de ev çanda dengbêjî tenê di nava netewê dinyayê de tenê bi Kurda re heye. Xêncê Kurda bi tu miletekî, tu netewekî re tune ye ku gerek ku em xwedî li viya derê. Herî zêde yanî em bi karê muzîkê re uğraşmış dibin lê herî zêde yanî bi dengbêjî re. Çanda dengbêjî ji me re diha nêz tê, diha xweş tê û yanî her wekî bîna ji me re dersik û em bêjin pêşketinik e. Ji ber wî yanî dengbêjî ji me re diha xweş tê. Em herî zêde li ser dengbêjî diaxivin. Li gundê xwe ji me de malbat jî de malbatê de jî dengbêj henin. Ji ber wî em bivêjin ji bava de deng ji me re maye û em jî yanî ji em bivêjin ji kilamên dawentîn veya ta evê din zêdetir kêfa me ji dengbêjî re tê. Ji piçûktayiya xwe de li ber heywan li şivantiyê me karê dengbêjîtî kiriye, dengbêjîtî gotî. Li piçûktayiya xwe de heta niha dengbêj me aniye ziman. Li Qizilağacê em şivantiyê dikin. Ji bo dengbêjiyê em Yanî li gelek ciyan me dengbêjî got, em bibêjin li Diyarbekir, li vira Mûşê, li gundê xwe, li civatan me dengbêjî gelek got. Ji ber wî yanî îro di em ser bajarê xwe Mûşê de bêjin, bajarê me Mûşê de her tişt heye cîkî ku em bêjin em lê dengbêjî bêjin veya ta dengbêjî diha bidin pêş çend sal bû tune bû. Îsal du sal anê em jî didin lê dinêrin her wekî bîna fîdanek ku ew jî hêşîn dibe. Ji ber wî em jî heta ji ser milê me hatî em ê vê çanda dengbêjiyê nehêlin hinda bibe. Daxwazî yanî ji me em bêjin heta niha çawa ku ev kamere tinebûn, bîlgî tinebûn, dengbêj gund bi gund digeriyan, bîlgî dihanîn, ewka dihanîn, pêşkeşî însan dikirin. Em jî bi qasî wan nebêjî en azından merî di riya wan de her rê ew jî rêkî xweş e ji bo me. Tiştek xweş e, ez jî dixwazim ku yanî diha pêş de bê. Îro bi destek tenê çepka nayê lêxistin. Em bêjin ya du dest ya sê dest ya çar dest. Werhasil yanî bi min tenê veya te em bivêjin bi hevalkî din bi du heva bi sê heva tişt naçê serî. Îro li her bajarek sê hebin, çar hebin, pênc hebin. Ji ber wî dengbêj daha mezin dibe û daha cîkî xweş em bivêjin çê dibe înşallah. Daha ew ki xweş çê dibe. Daha yanî xweştir dibe, baştir dibe.